Nusret Gökçe, ew şefê Bakurê Kurdistan û Tirkiye. Kuşber xwarinên xwe yên xweş di hemû cîhanê de navê wî bilav bûye û niha xwedî nav û dengeke zor e û li hemû cîhanê xelek serdana wî dikin. Nusret ji ber awayê pêşkêşkirina xwarinên xwe di demeke gelekêm de navê xwe di hemû cîhanê de bilav kir. Wî peywendiyeke gelek baş digel dinyaya werzişî heye. Sterên futbolê her dema bêhinvedaneke wan hebe xwe digihînine xwaringehên Nusret ji bo wê yekê xwarinekê li wê derê bixwin ku rengê ji ber yarîkirinê gelek kêm wan xwarinan bixwin yan jî her nexwin. Diego Armando Maradona du salan beryaniha li gel Nusret derketû. Jaliye şefê Kurd ve xwarineke balkêş hate pêşkêşkirin ku ji bo Maradona û hevalên wî jî cihê serinceke zor bû. Piştî Maradona, Lionel Messi û Antonella hevjîna wî li gel Paul Pogba stêra Fransa diyek şevê da li gel Nusret Gökçe derketin. Ji bilî wan jî Robert Lewandowski stêra Polanda û Bayern München û çendîn stêrên diniyên cîhanê jî di demên cuda de serdana wî kirin. Nusret ne tenê digel yarîzanan belkî digel beşeke tîman jî peywendiyeke baş ya wî heye. Sala 2019 jaliye tîma Real Madrid ya Îspanî bi dawetake fermî ew şev ji bo amadebûn ji yek yariyên Real Madrid da hate vexwendin. Piştî yariyê jî digel yarîzanên tîma şahane kêf û xweşî kirin û wêneyên bîrhatinê bi hev re girtin. Nusret Gökçe li gundê berdikiyê bajarokê Ortelyanê yê ser bi parêzgeha Erzurum ya Bakurê Kurdistanê ji dayî bûye. Sala 2017 malbata wî şevî di vîtiyeke Rûdaw da Kurdbûna Nusret dupat kirin. Hêj jî malbata wî û xizm û nizîkên wî li wî gundî dijîn. Hin rojan beryaniha Nusret vîdyoyeke xwe di Instagramê da bilav kir. Stranake Kurdî bi navê xewnên şeva bû li ser daniye ku stranbêj Aydın Austran gotiye û Nusret jî li ser nivîsandibû çawa ye.